دیماهیک روژا نهمین گەڕا فیلمە فێستیڤاڵا نێودەوڵەتیە دهۆکە. ئەکتەر و فیلمساز بە سەرفەرشێ سۆر دەرباز دەبن بۆ مەراسیمên دابەشکردنا خەلاتان. Li destpêkê xelatên projeyên nûhat hatine dabeşkirin ku bi 8 kurtefilman beşdar bûn. Filmê Zeyselûn Biled wek baştirîn film hate helbijartin. اشتغلنا كل شيء هواي خلال هاي 7 Di mavêvan heft rojan de me gelek şolkirû û fişareka mezin li ser me bû heta meşya baştirîn pêşkeš bikin. Ez û tîma xwe gelek westiyan. Ev heste nahête pênasekirin û destkefteke gelekî mezin bû. Du filmên Kurdî zortirîn xelatên filma festîvalê birin. Ew jî filmê Bûkabaranê ji derhênana Husên Hesen. 5 xelat destê xistin. Ew jî baştirîn derhêner, ekterên jin û zalam, sînematografî û xelatê parêzgehê jî ber. Filmê Cîran jî ji derhênana Mano Xelîl. Xelatên baştirîn film, سینارyo û ekterê zarok bi dest xist. من همین تشبیر کردن ابرو راستی جی و از وی خلاتت مبرین یعنی بناو خب و همی استاف فیلمیت که مدیاری تایبت ما مستم محمد محسن و ما مستم محمد اکتاش که و هاری کارت منت هره مزم بون که از بشم وی فیلمی چکم 2 ساعات و 4 دقائق ملتف رونشتبون بحركات تدقوت كسل صالينينا بفيلم راد جرين بفيلم راد كنيان ويدمي بوما او خلطه هري مزنبو خەڵاتên jûrî بۆ filmên dokûmentarî bi filmê Zimanê Dayîk ji derhênana Serkê û Mizgerê û filmê Amarbil Travlog ji derhênana Sing Wang ku filmekê biyaniye hatine dan. ji ber ku ev yekem car bû piştî koronayê ev derfet ji bo min çê bibe ku bême ser stêj û bême xelatkirin, ev xelata li Kurdistanê pêşkêşî min hat kirin ku cihekî gelekî xweş e û êkem care ez bême vir, ev bû min tiştekî gelekî buwate bû. Beşek ji xelatê din jî bi vî awayî bûn. Xelatê Febrêskî bo filmê Pîrebûk. Baştirîn kurte filmê Kurdî filmê The Banishment ji derhênana Yalmaz Ozdî û kurte filmê biyanî jî bo filmê Split Indiz ji derhênana Alîrêza Kazemîpor baştirîn xelat bi dest xistin. Ji bilî drûstkirina wê hevrikiya di navbera filimsaz, ekter û derhêneran filma Festîvala Duhok bûye sekoya komkirina hizr û bîrê ciyawaz da ku ruhiyeteka dî bidene ber sînemaya Kurdî û parêzgeha Duhokê. Nayf Remezan Rûdaw, Duhok.